Manipülekirin aşti, demokrasi u azadi. Hüseyin Çatıkkaş. Di keseyata roşilata navîn de dinya di nav pêvajoyeke gelek hesas de ye. Ev rewşa hesas di nava xwe de şerê dinyayê yê sêyemîn dihewîne ku dîzaynkirin û terbiyekirina mirovatiyê armanc dike. Lewra li hêlekê hêzên navneteweyî yên wekî Amerîka, Îngilîstan û İsraîlê li hêla din jî hêzên herêmê yên wekî İran, Rusya û Tirkiyeyê li ser xwîna gelên herêmê gefan li hev dixwin û her wiha çekên xwe li hemberî gelan bikartînin. Di nava vê tevliheviyê de Tevgera Azadiya Kurdistanê jî hemleyeke nû da dest pê kirin. Bêguman di nav ew qas krîz û tevliheviyan de hemleyên nû xwedî rîskên mezinin. Ango di vê hemleya Tevgera Azadiya ya Kurdistanê de jî ji hêla serkeftin û têkçûnê de xeteke pir zirav heye. Bêguman rewşa Kurdan a siyasî û dîplomatîk wê vê xeta zirav ber bi serkeftinê ve stûr bike. Ango rewşa siyasî Kurdan çi qas li hemberî krîzan yekgirtî, yekhelwestî, rêxistinî û xwedî heman refleksa be wê Kurd ji van krîzan bi awayeke serkeftî derkevin. Lêbelê hege berovajiyê vê rewşê be dibe ku destkeftiyên xwe yên heyî jî winda bikin. Lewra ya dikeve ser milê hemû partî, tevger, rêxistin û kesayetên Kurdî xurtkirina yekrêziya Kurdan e. Di vê xebat hemû di vê çarçoveyê de bin da ku hêzên herêmê ji parçebûna Mesûd wernegirin ku 100 salên din jî me bê statû bihêlin. Lêbelê di vê bê destnîşankirin ku xala herî nazik û qels a Kurdan parçebûna hiş û mêçiyê Kurdan e ku bi taybetî dewletên herêmê her tim vê birîniyê Kurd dikin. Lewra dema Kurd di vê çarçoveyê de nêzîkî hev dibin, gotegotên berhewa li nav Kurdan belav dikin. Li ser meselê piştî daxuyaniyên li ber Apo û Tevgera Azadiyê taybetî ew kesên her tim li dijî wan ji bo manîpûlekirinê ketin nav li vû tevgeran. Taybetî li ser medya dijîtal li dijî Tevgera Azadiyê asta heqaretên xwe bilind kirin. Her wiha lîsteyên kuştinê belav dikin û qaşo dema pêvajo têk biçe wê ew kes bêne kuştin. Di çarçoveya vê mijarê de li ser medya dijîtal dubendiya Kurdan zêde bûye û Kurd ji hev dûrketine. Armanca van nîqaşan pêşî lêgirtina nîqaş û gengeşiyên li ser rewşa yekrêziya Kurdan û Azadiya Kurdistanê ye. Wekî tê zanîn li Rojavayê Kurdistanê konferansa yekrêziya Kurdî pêk hat. Di heman demê de ji bo yekrêziya di navbera partiyên Kurdistanê yên Rojhilatê Kurdistanê de jî li Ewropayê konferansek pêk hat. Bêguman piştîvan her du konferansan nîqaşên li ser medya civakî balkêşin û diyarên ku ji heman navendê derdikevin. Ji bo ev hêz nekêjin armancên xwe divê Kurd têkoşîna xwe bilindtir bikin û civaka Kurd di hêla manîpûlekirina pêvajoyê de hişyar be. Ji bo vê jî pêwîstî bi agahiyên rast li ser pêvajoyê heye. Ji bo rewş baştir bê zelalkirin, ez dixwazim di çarçoveya du têgehan de vê pêvajoyê heyî binirxînim ku ev her du têgeh xalên sereke yên pêvajoyê ne û her wiha rêber Apo jî pêvajo li ser van her du têgehan raberkir. Têgeha yekê aştî ye ku di navbera her du hêz û kesan de pêk tê. Bêguman ji bo aştî pêk bê, regeza yekemîn jî hev qebûlkirine. Ango ji bo aştiya di navbera Kurd û Tirkan de pêk bê divê dewlet bi awayeke siyasî hebûna Kurdan qebûl bike. Rûniştina derdora heman maseyê tê wê wa tê ku êdî hemû argûmanên dewleta Tirk ên li ser înkara Kurdan berhewa çûn. Ango ji bo sererastkirina çewtî û xelatiyan nîqaş bi vê nevê ye. Bi vê pêvajoyê dewleta Tirk çewtî û xelatiyên xwe her çi qas bi nav neke jî qebûl dike. Têgeha duyem jî demokrasî ye ku yekser têkiliya wê bi têgeha azadiyê re heye ku di demokrasiya rast de nîqaş, gengeşî, mafê azadiya derbirînê, parastina statûyeke cuda û her wekî din hene. Lewra pêwîstî pê heye ku têkiliya di navbera van her du têgehan de di çarçoveya bikaranîna rêber Apo de bênirxandin. Bêguman azadiya gelekî an jiya civakekî ti hêz bi dilê xwe radestê civakê nakin. Civak an jî gel azadiya xwe bi têkoşîn û berxwedanê bi dest dixin. Lewra ji bo azadiya Kurd û Kurdistanê jî her du xal derbasdarin. Heta vê pêvajoyê Kurdan heta astekî berxwedan û têkoşîn meşand. Lêbelê azadiya xwe bi dest nexistin. Di vê pêvajoyê de amûrên azadiya gelê Kurd tên guhertin ango têkoşîn û berxwedan wê di asteke bilindtir û amûrên cudatir bimeşin. Lewra mirov dikare bibêje ku di armancan de guhertin tune ye, tenê rê û rêbaz veguherîn. Velhasıl hege di nav demokrasiyê de mafê xwe rêxistinkirinê û azadiya derbirînê tune be, bêguman mirov nikare qala demokrasiyê jî bike. Mafê xwe rêxistinkirinê di nav xwe de hemû mafên Kurdan ên civakê dihewîne.
gelo li devereke zimanê Kurdî qedexe be an jî ne zimanê perwerdeyiyê be mirov dikare behsa demokrasiyê bike. An jî devereke ku Kurd nikaribin xwe birêxistin bikin wê çawa li wê deverê qala demokrasiyê bêkirin. Her wiha devereke ku Kurd nikaribin qala serxwebûna Kurdistanê an jî federalîzmê bikin wê çawa li wir qala azadiya derbirînê û demokrasiyê bêkirin. Bi Kurd û Kurmancî devera azadiya gel, civak û kesan lê demokrasî lê heye. Berova jê vê ne pêkane ku mirov qala demokrasiyê bike. Lewra azadî ji bo demokrasiyê armanca serek heye. Di vê çarçoveyê de filozofê Alman Habermas dibêje ku demokrasî di qada gelenperî de bi şert û mercên wekev tevlîbûna kesan a nîqaşê ye. Hege Kurd di şert û mercên wekev de derkevin qada gelenperî wê karibin guherîneke mezin di nav civaka Kurd û Tirk de ava bikin. Demokrasiyeke rast di nav xwe de danûstandina ramanan bi awayeke azad û rasyonel dihewîne. Lewra di demokrasiyeke rast de wê manîpülekirina Kurdan ew qas nehîsan be. Di vê çarçoveyê de demokrasî ji bo azadiyê amûreke, ji bo azadiya Kurd û Kurdistanê demokratîkbûna civakên din gaveke, lê ne armanca serek heye.